Silav û rêsê hevala ev debê hewa boş bîtin evrûkê ez tê xwarineka kurdewarî diriskem ew jî navê wê şilap bi tirşî ye bes ez xwe di hindek îzafata li dev xwe zêde kem ew ser heza mirovî dimînîtin ev xwe tête çêkirin ji birincî û pîvazê û ava simaqê û beqlî bes me bi xwe şêlim û daneqot ya lê zêde kirî. Li destpêkê keteka pîvazê min ya hîr kirî digel keteka filfila şîna tîj nîv kupê daneqotê ev nîv kupê daneqotê li vêrê hêşta min nenimandiye. Ez dê nimînim bo mawê nîv saetê. Piştî nîv saetê şinika ez ê dama ser pilaw bikelît yê bûye kupek dirist. Digel şêlima şêlim jî sê ket min yê lawê dişîştî û bes min ê dikirînekî zî ne spîken wesa tamayê xweştir e. Zeyt, xê, nîv kîloa beqlî min ya hîr kirî bi stîk û digel belgê wê û digel ava simaqê nûke em û hîn digel rêka çêkirinê. Li destpêkê ez dê nêzîkî 5 keşkê dixwarinê zeytê xalî kem. Dê pîvaz hêta sorkirin. Pîvaz jî sor bû avê gavê ya may. Ez dê beqlî bizêde kem. Gel wê keta filfilê. Ev dê beqlî jî piçekî hite zer kirin. Şinîka ez dê ava simaqê û ava tî lê zêde kem. Ez dê qepax kem piçekê beqliyê wê zer bîtin şinîka ez ê tişê dî zêde kem. Ev teqrîben nêzîkî 3 deqîqa min hêla beqlî digel pîvaza bête sorkirin. Aha vê govê ez şinîka dê sê kupêt ava simaqê bû zêde kem digel sê kupêt avê. Nûke ez dê avê jî kemê. Tirşatiya wê ser heza ser heza mirovî dimînîtin. Sê kupêt ava simaqê min kirinê ev e sê kupêt ava kelandî. Yani kupekî ava simaqê kupekî ava adî wesa tirşatiya wê ya şi qayde ye. Aha vê gavê ya may ez dê bes xê kemê. Keşkekê kupî xê min û kekirê. Ev e dê kelhêtê şinîka ez dê daneqitê û şêlima bû zêde kem. Aha vê gavê kel ya têtê şinîka ez dê wan şêlima zêde kem. Wekî min daye diyarkirin ev şêlime ser heza mirovî dimînîtin bes tama wan gelek ya xweş e vê curê şorbê şilap tirşî. Danaqoz jî hata zêdekirin. Ez dihêlim teqrîben nêzîkî nîv saetê. Danaqot yê kelandiye yê dirist e, şêlim jî ya nazik e zîka dikelît. Teqrîben nêzîkî 25 deqîqa heta nîv saetê dê kelîtin. Şorba şilaptirşî nîv saetê dirist heta şêlimê wê kelî. Boçî min hêla nîv saetê ev xwe şêlim ya nazik e zîka dikelîtin. Bes min havête di nav ava simaqê de pîçekê çir bîtin ji ber hindê nîv saetê. Aha nûke dirist bû. Sê kupêt ava simaqê, sê kupêt ava dî. Aha min ê vî qiyas kirî. Xir tişt vî yê hatîne qiyaskirin. Şila tirşî gelek lewya dirist bûyî bes bo xemlandinê filfila sor û tîş min bi ser we kir û her wisa bo tamê jî xweşiya wê ew e ev curê şorbê pîçeka tîj bîtin yê 18 nequtî neketin dirist e birincî biketê ev xwe birincî dihête diristkirin bes ez dana qutê dikemê dana qutê jî gelek ya xweş e. Ji bîr nekin vîdeoya like bikin û kanalê subscribe bikin di berdewam vîdeoyê nî bibînin. Bi xatira hewa û heta vîdeoyeka dî.